Bajarê Bielefeld yê Elmanyayê çekdarek ji aliyê hêzên polîsan ve yê hatiye kuştin. Diyar e bûyer bi wî rengî bûye ku dê Zinar Şînû zêdetir bila agahiya bide te me. Diyar e telefonek ji layê jinekê ve bû hatiye kirin, hûrkariyên zêdetir Zinar demê te baş bîtin. Çawa bûye ev bûyere, li kî ve çêbûye û çawa hatiye kuştin tu hûrkariya li ser bide me. Di yekeyeke nîştecêbûnê de bûye li bajarê Bielefeld Hewar. Polîsan piştî ku telefonek wergirtiye ji xanimekê gotiye hevalê wê gefa lê diketin û naxwazîtin ji malê derkevîtin. Polîs çûne ber derî we bang li wî gencî kiriye. Gotî were derve, derkeve, gefa li wê jinê neke, metirsiyê ser jiyana wê durist neke. Piştî ku derketî demanceyek di destî de bûye û bi wê demanceyê berî ku guleya bi teqînîtin demance aşkira destî de bûye. Polîsan dîtiye ku gefa li polîsa jî diketin. Berî ku ew guleyan bi teqînîtin Polîsan gule teqandîne. Çima gule teqandin ji aliyê polîsan ve zêde bûyne li Almanya û li gelek welatên dî yên Ewropî? Bêguman sedem ew bûyerên bi berdewam li van welatan hene. Weke wê bûyera berî du heftiyan, kêmtir berî ji du heftiyan li Berlîn durist bûy ku gencekî bi tirimbêlê dabû ser yek ji komvebûnên mezin û xwepêşandanên hevregezxwazan. Yan jî ew bûyerên teqekirinê yên din bin. Ji 330,000 polîsên li Almanya heyî di sala 2026ê de di sê mehên destpêkê de bi tenê 24 kes ji alî polîsan ve teqeyên kuştinê li wan hatine kirin. Wate teqe kirine û kes bi destên wan hatine kuştin. Aliyekê din yê evê pirsê hebûye ku di dema derbasbûyî de gelek bûye cihê kêş û vê kêşê. Ew jî temenê polîsan gelek genc bûye li Almanya. Di 20 salên derbasbûyî de polîsên bi ezmûn hebûyne. Niha êdî polîsên 23, 24, 25 yanî kêmtir ji 30 saliyê hene. Ev polîse jî zûtir biryaran diden, ne weke wan polîsên bi ezmûn in. Û her wisa jî zêdetir ditirsin ji wan kesan yên ku di bûyerekê de gefan li wan diketin. Lewma jî sedemên kuştina xelkî li Almanya bi destên polîsa zêde bûye. Mixabin Kurd jî di nav wan de hebûyne ku gencekî Kurd berî Nizîkî sê mehan bi destê polîsan di bûyereke geleke xemgîn de bi destê polîsa hate kuştin ku wî gencê Kurdê xelkê Efrînê û ji dayikbûya Almanya tirimbêl diajot. Moleta ajotinê nebû, şev bû, dawiya heftiyê bû. Xwastiye xwe ji polîsa biparêzîtin piştî ku polîsa guman li ser tirimbêla wan kirî. Êdî diçite di kolanekê de nikarî derkevîtin. Hewl daye baz detin. Bi destê polîseke 27 salî ev gencê ji Rojavayê Kurdistanê jî bi qurbaniyê van teqeyên berdewam yên polîsa li Almanyayê. Tedbîrên beramber polîsan çi têne wergirtin van haleta de? Gelek pirseka giring e hewar bi rastî jî. Bi berdewam gava ku polîsek teqeyê diketin kuştin be yan kuştin nebe, komîteyeke lêkolînê dihête kirin hemû sedeman. Sedemên bûyerê, kengî teqe hatiye kirin, pêşiyê kê teqe kiriye, guleya yekê çawa hatiye peqandin, aresteya wê bi kîjan alî ve bûye, tirs metirsî li ser polîsê hebûye yan ne, hemû dihête lêkolînkirin û di dawiyê jî de gelek caran polîs bi xwe dibine qurbanî yan jî weke gunehkar dihêne bilêvkirin. Wate ne tenê aliyê polîsa dihête kirtin belku lêkolîn jî dihête kirin. Zinar Şîno, destê te xweş bin. Spas bo te tu li gel me bûyî bo van zanyariyan li ser vê rîdanê li Elmanyayê.